Yekser ez ê berê xwe bidim Rojavayê Kurdistanê li cem mêvanê xwe Mamoste Nafê Abdullah endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS. Mamoste dem baş spas ji bo amadebûna te. Ev pişniyara ku Êran û Rûsya ji Tirkiyeyê re pêşkêş kiriye gelo wê bibe rêgir li pêş encamdana Tirkiyeyê ji operasyoneke leşkerî ya nû re yan na? Silav ser rewş hemû guhdar û temaşevanê mewqeyê we re Ark û Rêbaz. Bi rastî ev pêşniyara hanê yê me bi qenaetê me dibêjim Tirkiya lê nasekinî lê heta derfet jê re peyda bibe yan çira kes jê re pê bixin ev dewletê zilhêz weke Amerîka yan Rûsya. Vê fetra a niha vê merhele ha de mumkin e yanî vê qebûl bike vê mubaderê vê destpêşxeriyê qebûl bike wek fetrek zemenî de heta derfetê ji xwe re bibînê wek me anî ziman ji qîbel va dewletê xwedî bandor li di Sûriya de. Lê ev ev karê Tirkiya jî bi rastî karekî dikeve xizmeta wan pîlanê ku miletê me û qediya me têk bibe. Tirkiya dewletek bi rastî gelek navçeyê Kurdî Kurdistana Sûriya îro kirine bin destê xwe de wek Efrîn û Serêkanî û Girê Spî Wanê bi va muhawelatê xwe û bi va hewldanê xwe û va mehaneyê ku wela pkk li Kurdistana Sûriya heye. Ev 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 mehanê Wanê me beriya niha got. Me got gerek e. Kî kîjan alî bihaneya dide ber destê Tirkiyê mamoste Nafe? Heta ku Tirkiyê Efrîn û Serêkanî û Girê Spî xiste bin kontrola xwe de û gefan li li aliyê dî jî dixwe. Berê ji xwe ez tême ser wêne ta hîwaratê me yê kurdî kurdî dest pê kirin yek ji wa xalê serekeyî ku me bi bi aliyê dî re bi partiyê PYNKê re me guftûgo kirin min û fekil irtîbat navbêna pkk û PYD de. Wexta pkk îro ne li Kurdistana Sûriya bê û va wêne û al û durişmê pkk nebê jê li Kurdistana Sûriya ew mehane ji Tirkiya re çê nabin û ew hicetaha çê nabê ku hergav va gef û tehdîda bidê Kurdistana Sûriya û bajar û bajarokê Kurdistana Sûriya. Peyma em dibêjin gerek e ev yanî ev dewletê zilhêz yê xwedî tesîr îro projekek çê bibe yan jî ew karibin ev dewletê xaseten Amerîka îro tesîra wê na li Qesede heye karibê Qesed ew ew bi ew levhatinê beriya niha ew ew îtîfaqiyatê beriya niha cîbicî bibin û Qesede vegerê ew sih kîlometrê di wa îtîfaqiyata de wa mehana di destê Tirkiya de nehêle ku Tirkiya vaka futarî de. Lê ema wela em bêjin îro mubaderekek çê bûwa, ev destpêşxeriya ha çê bûwa wê dirûna îstixdam bikê bedîl ji ji êrîşê eskerî re yan ji gef û tehdîdê wa re ev ev halekek belkî mueqet e û halekek bi rastî metirsiyê çê dike li cem hemû miletê me. Tu nizanî ev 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 dirûn wê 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 heta ku derê îstihdaf bikin. Belê. Ji ber wê ez dibêjim ez dibêjim gerek e ev dewletê hanê îro roj navçekê peyda bikin mentiqê wek hat carekê di di meşrûê wa de ino mentiqekek azil çê bibe ev mentiqe hanê çekdar tê de nemênin ji bo xatirê ew menatiqê hanê îdarekek sivîl tê de çê bibe Ew va menatiqê me yê kurdî birêve bibin teban û ew hîwara kurdî kurdî gelekî muhim e. Herê serî Baş mamosta. Ev mukewînatê hanê tê de beşdar bin, mukewînaha tê hanê tev di vê rêveberiya ha de beşdar bibin ji bo xatirê ew mehanê hanê jî di destê Tirka de ne. Belê. Mamosta armanca Tirkiyê namana PKK ye. Dibêje ewlekariya min li ser sînor têk dide. Baş e Qesedê wekû xwe hêzeke Sûrî Kurdî dide naskirin wê karibe vê yekê encam bide û xwe ji PKK'ê cuda bike. Wala ez ne bawer im karibe xwe cuda bike bes ev dewletê xwedî bandor di Kurdistana Sûriya de û her wiha di Sûriya bi giştî de ew karin vî karê hanê bikin. Ew karin Ew îtîfaqiyatê ku çêbûn di navbêna. Amerîka û Tirkiya ji alîkî ve û navbêna Rûsya û Tirkiya de ji alîkî de 2019 de piştî Serêkaniyê ew îtîfaqiyatê hanê ew îtîfaqiyat wexta cîbicî bibin teban hingî pkk jî dewra wê na di Kurdistana Sûriya de wê nemînê heke nemînê jî wê zeîf bibê wê nebibêne xwedî tesîr û xwedî bandor li vê navçehanê û ew mehane ji Tirkiya re jî namênin ku her gav gef û tehdîda li me bike were ez ê aniha mesela Til Rifat û Minbic hedef in. Muşteqbel mumkin e Kuban û piştî wê re mentiqa Cezîrê bi tevayî bê. Fe wexta ew rêkeftinê hanê di bin îşrafek dewlî de, bin îşrafek dewlî de û Amerîka yan Tehaluf Duwelî ew serperiştiya wê bikin, ew îşrafê li ser wan navça bikin, ez dibêjim ew ya herî baş e ku sibihî îdarekek çêbibe muşterek û ji kesnê sivîl mintîqê bi rê ve bibin wê ew ya Baş e mamoste. Tişta ku tu dibêjî her projeya sînatorê Amerîkî Lindsey Graham bû. Baş e çima tevgera Kurdî kar li ser vê yekê nekirin? Mireşxwe ew pirsa te giring e. Qenaetê min îro roj tevgera me yê siyasî di aliyê xwe yê diplomasî de hinkî lawaz a. Ji ber wilo jî wexta Graham û xeyrî wîna jî têne mentiqê bêhtir qesede dibînin, bêhtir meselen meselen Kurdistana Iraqê Serokatiya Kurdistanê dibînin yanî meselen çine Tirkiya Tirka dibînin fe hereka me yî siyasî yan jî Meclisa Wetenî Kurdî di vê derbarê de hinekî xwe xwe nedaye pêş qenaetê min gereke karê wê ji wilo zehftir bihêztir bê ew jî karibê sînatorê Amerîkî jî û heta ser mistewa Tehaluf Duwelî û Amerîka ne ne Graham tenê yanî Wizareta Xariciyê heye, Bintagon heye, karê yanî ji gelek derya bixê Encûmena Nîştîmanî yan jî tevgera siyasî. Xwe di vî warî de bi rastî hinekî kêmayî hene. Di vê dema hestiyar de mamoste Mefa, di vê dema hestiyar de çi ji tevgera Kurdî ji enekesê tê xwestin ku em bêjin kar li ser wê yekê were kirin, Careke din dîsa operasyoneke leşkerî neyê encamdan. Divê çi bike ENKS û Tevgera Kurdî? Wellahî qenaetê min divê em ji warê beyanata derkevin. Beyanatê îdanê û beyanatê hewariyê û beyanatê ke em em hêviya dikin Amerîka were em hêvî dikin munezematê hiqûqul însan yan meclis. Gereke em emelî bişuxulin yanî Encûmena Nîştîmanî Kurdî Tevgera Siyasî li deriya bixê. Yanî besa ev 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 gef û tehdîdê gol herêmê me dibin û û û serahet yanî bê bê gotin yanî hinek muwacehe lazim e muwacehekek bi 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 PYD û bi qesede û anê re lazim e rûbirû yanî eno ev ev karê ku hûn dikin gelek menatiq ji destê me birin yanî heta vir û bes yanî Muwacehekek siyasî, diplomasî di rêya Amerîka re bê, di rêya Tehaluf Duwelî re bê, di rêya Rûsya re bê. Muwacehek diplomasî wekî çi mamoste Nafa? Bê em nema vî karê ha qebûl dikin. Yanî bi rastî jî heta ev şaşitî û ev karê hanê PYD dike û îdara wanê vî karî dikin, ev gef û tehdîd wê her hebin yanî. Fe gereke tevgera siyasî hemû etrafê xwe Li hemberî vêna bisekinê bê em nema qebûl dikin ev kiryarê hanê bêne kirin ji bo xatirê em karibin li hemberî va gef û tehdîdê ha bisekinin. Teban bi alîkariya va dewletê zilhêz Amerîka min goyê ev dewletê ku xwedî rol in, xwedî dewr in di Sûriya de. Mamoste te got muwaceheke siyasî û diplomasî yanî wekû çi? Tu dibêjî dakefin kolanan, xwepêşandanan li dar xînin, çi bikin yanî? Ebeden ev qa pêwîst in. Ev qa pêwîst in. Yanî miletê me di Sûriya de eger gihaye astekê, xaseten Kurd, ku deriyê sînora vebê, belkî evê mayî evê mayîn jî 50 sedî derkevin ji derve. Sînor ji wan re vebin, ji netîca ve kiryarê û gef û gef û tehdîdê Tirka ji alîkî ve û û û ev ev kiryarê PYD li dijî milet. Yanî qenîna gazê bi elf ya welayet peyda tê. Kehrebe rojane saetekê tê yan du saeta tê yê muwatin helik ye yanî. Heta muwelidekî wî hebê nikarê mazotê û benzînê bikirê bi perê xwe bidê bikirê peyda bikê. Ji ber ew ew gazî ew benzînxane jî divê pelikek te re bê heta terê karibê benzînê bênê yan terê mazotê bênê cemanî. Yanî her tişt di vî welatî de bi zehmetiyê muwatin peyda dike. Ji ber wilo muwacehek siyasî, diplomasî lazim e ku PYD ji ber kiryarê xwe vegerê li ne bi tenê biryara bistênê. Tevgerek siyasî heye emrê wê ne ji 57 ve heta îro. Li wê tevgerê vegerê şirîkatiya biryarê hebê. Ne ew tenê li halê xwe biryara biryara şer û û aştiyê di destê wa de bê. Gereka wek ew hîwaratên me dest pê kirin biryara siyasî û merceiya me hebê û û heta di meselê leşkerî de jî em karibin bi hevdû re berevaniyê bikin yan aştiyê bikin. Belê. Gelek spas ji bo mamoste Nefe Abdullah endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS gelek spas li ser zanyariyên te.